مامۆستا ئەحمەد سیاستمەدار سەرهێلا تەلیفۆنێ ji Almanyayê lêgel min e. Dem baş مامۆستا. شەو باش gelekî bixêr. بله مامۆستا دنەرîna te de wata vê civînê ya got li Brukselê hatî darxistin yekemîn civîn. Got kaxezne nû wê hebin li ser masê li gel kaxeza şerê li dijî DAIŞê? Baweriya min de katê nû ev mesela yekbûna 400 rexsinê leşkerî ev ittifaqekî wilo bê birnamecek siyasî wadih e yan jî birnamecekî qewmiya erebî tê de museytir e. Tiştî nû gobînê ji bo mesela şer dijî DAIŞê ez tê de nabînim ji ber got însicamek li wir heye bi stratîjiya herdûk. بله مامۆستا ji aliyekî din Tirkiye û Emerîka berjewendiyên xwe li hev diguherin derbarê rewşê di Sûriyê de wek devera tampon her wiha razîkirin ser perwerdekirina çekdaran. Diva berjewendiyê li got lev diguherin DAIŞ wê heta çi qasîdî bimêne li deverê? DAIŞ emrê wê dirêj e di baweriya me de wê newlo zû here û ez bawerim fonksiyonekê yan jî misyonekê dimeşîne aniha DAIŞ jî bo planekê ji rojhilata navîn de Tirkî tê de lîskvanekî zeîf e lê Amerîka tê de lîskvanekî xurt e û ecendê xwe kare ferz bike li ser lîskê lê Tirkî ne ew lîskvanê xurt e Îranê diyarê jê xurtir. بله مامۆستا ئەحمەد ji aliyekî welatiyên rojavayî çekdaran wê perwerde bikin ji bo şerê Sûriye. Her wiha ji aliyekî din jî destpêşxeriyên aştiyê pêşkêş dikin di navbera opozisyonê de û rejîma Sûriyê de. Welatiyên rojavayî li ser çi xalê zigihin hev derbarê Sûriyê? Rojavayê Kurdistan? Ne dewletên rojavayî. Ha, bele. Devletê Rojava di baweriya min de digihên ser esasê got Sûriye bi rêkê eştîne krîza wê hel bibe. Ew jî kê diyar e wê dirêj be. Ne nîzam hazir e ji vêre û her wiha opozisyon jî belakirî û birnamecê wê tune û diplomasya wê jî zeîf e. Di her du aliya de nehazirin ji yani çareserkirina wê siyasî yan jî eşîtiyan e. Lê ew dixwazin niha ev yani ev rewşa şer berdewam bibe li Sûriyê. Bi wê vê civîna hevpeymaniya dijî DAIŞê li darxistine yan çi? Hertim wê bi rengekî civîna çê bikin lê wê şer berdewam be dirêj wê gelek dirêj berdewam be. Di baweriya min de hertim wek dibêjin eqdakê yan mehetakê ji bo dirêjkirina vî şerî. Ne têkçûna wê. Belê deverên Kurda yani me bajarekî dî qurbanî werê dayîn ji bo vî şerî? Heger li Kobanê bi ser keve DAIŞ û ez bawer nakim û ez kêfxweşim got îro welatê Rojava û sersevê wê Amerîka got alîkare ji azmanî dijî DAIŞê derbal li DAIŞ dixe. Ez di wê baweriyê de min wê bi ser nekeve DAIŞ dijî Kurda çawa li Kurdistana Başûr li Kurdistana Iraqê bi ser neket. Wê wextê got ji Kobanê bi ser nekeve wê rêzê ku min gelek mezin bi ji wan re heger êrişî deverek din. بله بله gelek spas Ehmed Elî siyasetmedar ji Almanyayê tilgelim bûye.